Kaşê Miştenûrê yê yekem dever bû ku çeteyên DAIŞ'ê destê xwe da ser. Îro bi awayekî fermî û ji hêla mêrxwazên Kurd li Kobanê hate rêzgarkirin. Şervanên Kurd Kaşê Miştenûrê stratejîk ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin. Rêxistina navborî jî bi anîna çekdarên beyanî û kiryarên xwekujî dixwaze şikestina xwe veşêre. Li vê barê Serokê Desteya Berevaniyê ya Kantona Kobanê tekez kir ku Kaşê Miştenûrê stratejîk ji destê çekdarên DAIŞ'ê hate derxistin û niha jî ew kaş di bin kontrola şervanên Kurd de ye. Serokê Desteya Berevaniyê li Kantona Kobanê Îsmet Şêx Hesen di daxuyaniyekê de got, Yekîneyên Parastina Gel YPG, Yekîneyên Parastina Jinê YPJ, Pêşmergeyên Kurdistanê û beşên Artêşên Azad li Kobanê Kaşê Miştenûrê stratejîk li başûrê rojhilatê Kobanê azad kirin. Piştî şer û pevçûnên giran li gel çekdarên DAIŞ'ê û tê de gelek çete, kuştî û birîndar ketin. Hesen tekez kir ku ala YPG li ser Kaşê Miştenûr hate çikandin. Di heman barê de jêderekî meydanî ji Orient News re tekez kir ku taxên li jêr Kaşê Miştenûrê ji hêla pêşmergeyan ve têne paqijkirin û kolana 48 û devera nêzî sarinca avê bi temamî hate rêzgarkirin. Her wiha heman jêderî ji Orient News re li ser rewşa meydanî ya bajarê Kobanê got û da zanîn ku gelek navçeyên Kobanê ji destê çekdarên DAIŞ'ê hatin derxistin û tekez kir ku şervanên Kurd di pêşveçûnên de berdewam in û çeteyên DAIŞ'ê jî roj bi roj direvin. Giraniya stratejîk yê Kaşê Miştenûr di wê yekê de ye ku ew dikeve ser riyên sereke yên di derbasî bajarê Kobanê dibin ji aliyên başûr û rojhilat ve, bi awayekî din jî riya derbaskirina çekan ji aliyên DAIŞ'ê ve bo Kobanê hate birîn. Ji aliyekî din ve çavkaniyekî meydanî ji bajarê Kobanê ji Orient News re ragihand ku rêxistina DAIŞ'ê hejmareke zêde ji xwekuj û çekdarên beyanî li eniya rojhilatê wî bajarî kom kirine. Li gorî ku ew çavkaniyên meydanî dibêje, DAIŞ'ê sê otombîlên bombekirî ji Til Ebyed û Şêxler anîne Kobanê da ku li bargehên şervanên Kurd wan biteqînin. Ji hêla xwe ve serbazê hêzên pêşmergeyên li Kobanê Mislih Zîbarî ji çapemeniyê re got ku ji duh ve û ta niha balafirên şer û hêzên Kurdî bargehên DAIŞ'ê li ser Miştenûr armanc kirine û bi dehan çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û gelek ji wan ji wan deveran reviyane. Heman serbaz tekez kir ku ziyanên canî negihîştin hêzên Kurdî. 5 meh in û şerê Kobanê li dijî çeteyên DAIŞ'ê berdewam e û hêdî hêdî berxwedana Kobanê bi ser dikeve. Lê li hundir tax û kolanên Kobanê kevir li ser kevir nemaye.